Temaşevanê me ji bo bêtir derbarî tecrîda giran ya li dijî Rêber Apo ku derdora sê salan teqrîben wê çêbibe ku agahî jê nayê girtin. Çima ev tecrîd her dem girantir dibe bi taybet ber bi sedsala Lozanê ve diçin. Çi kar û xebat hatiye kirin ji bo ku ev tecrîd bê rakirin wê Silêman Ehmed endamê Însiyatîfa Sûriyê ya Azadiya Rêber Apo diriya Skype re beşdarî bultena me be. Birêz Silêman dema te baş be ev nêzî sê salan e yanî tu agahî ji Rêber Apo nayên wergirtin. Bi taybet demên dawiyê de tecrîd girantir bûye, meseleyên tendirustiya Rêber Apo ketiye rojevê. Ez wê yekê bipirsim yanî çima dewleta Tirk tecrîdê giran dike bi taybet di van demên dawiyê de û bi taybet ku em nêzî sedsaliya Lozanê diqede. Êvar baş ji we û temaşevanê we hêjar e. Rastî ev tecrîda ser Rêber Apo çiqa diçê bûr de dewleta Tirk zêdetir dike. Ev tecrîda hanakê gelek metirsîna bi xwe re ji me re têne weke miletê Kurd, weke kesên derveyî miletê Kurd, kesên ji bo aştî û azadî û demokrasiyetê re kar û xebat dike. Ev jî em mezênin em wextê li Rojhilata Navîn em mezênin û çalakiyên milet û tevgera di Rojhilata Navîn de tê kirin ji bo kar û xebata ji bo aştî û azadî û demokrasiyetê re û buharan gela a di Rojhilata Navîn de dest pê kirî. Ev di vî milî de çi qasî gav têne avêtin li ser erdê dewleta Tirk û li pişt wê nakin hêzên desthilatdar wek NATO û Yekîtiya Ewropa û hemû dewletên ji bo desthilatdariyê re xwe hazir kirine û dimeşênin. Tecrîdê ser Rêber Apo zêde dikin ji bo miletên mentiqê û kesê ji bo aştî û azadiyê re kar û xebat jî dikin, sûd negirin ji fikrê Rêber Apo, sûd negirin ji wan pêşniyarên demokrasî ê Rêber Apo daye pêş proja wî a netewa demokrat a biratiya gela. Ji ber em zanin ev dewletê desthilatdar berdewamkirina wanakê di hêza way desthilatdarî de ye. Ew tunekirina xwe, dawîbûna xwe di demokrasiyetê û di hundirûyê civaka demokrasî de dawiya xwe dibînin, tunebûna xwe dibînin. Ji vê yekê jî ew dixwazin di şexsê serokatiyê de proja netewa demokrat, civaka demokrat mehkûm bikin. Ve ji vê yekê jî çi qasî kar û xebat vî milî de werê kirin û ji bo milet ji nerînên weke gotî ê rêbertî sûd negirin, ew jî tecrîda xwe ser serokatî zêde dikin. Dibin hin qewalibin yan senemin gowa çêkirina di bin navê qanûna de, di bin navê disiplînê de. Baş e em dibêjin ev berî niha jî we got erê rast e ev sê salê dawî tecrîdeke temamî ser serokatî hatiye pêkanîn. Berî niha jî em zanin ev tecrîd di bin gelek nava de hebû, di bin navê meselen yanî ev rewşa hewayî ne baş e yan keştî ne baş e, îmkan û derfet nînin malbat yan ev parêzgerê serokatî bigihine gel. Ama di va salê dawî de wecihê xwe yê rastî da nexuyanîkirin. Çi qasî dixwazin civaka di bin navê qanûna de, di bin navê wa qaliba de kedî bikin. Ji vê yekê jî em dimeyzênin ew hovîtiya wa qanûna di şexsê serokatiyê de gelekî tê pêşxistin. Di meselê tecrîdê de, di meselê dûrxistina wî ji însana ji bo fikir û fikrê xwe azad nikaribe însana re behr bike. Ev salê rastî, ev salê dawî, her sê salê dawî ê tecrîd li ser tecrîdê ser serokatiyê tê kirin wek em zanîn ji 25 azara 2021 de heta ji wê telefonê heta niha ti agahdarî ti agahiyê me ji serokatî tune ne û em zanin ev Qutkirina ha jî ser serokatiyê rastî tehdîdeke cidî jî. Tehdîdeke cidî jî xwe didê pêş. Wek em zanin hûn jî zanin diriya çapemeniyê re û ragihandinê ware me guhdarî kir ino namenên tehdîdê çûn ne serokatiyê re. Birêz namê hanakê em Birêz Silêman we ji bo azadiya serokatî gelek komxebat li ser asta Rojhilata Navîn li dar xistin. Gelo tu aliyan, tu saziyan bi we re ketin nava pêwendiyê de, helwestê wan di derbarî vê yekê de çi bûn? Rastî gelek çalakî û konferans, kongre ser asta Rojhilata Navîn him di hundirûyê Bakurê Sûrî de, li Başûrê Efrîqiya, li Libnanê, niha jî dema pêş de yek li Ewropa jî tê kirin komcivînek heye. Ev Têkiliyê me bi gelek sazî û dezgehê mirovayî ê navnetewî re hene. Em spasiya te dikin Birêz Silêman Ehmed, endamê Însiyatîfa Sûriye ya Azadiya Rêber Apo derbarî tecrîda giran ya li dijî Rêber Apo re beşdarî bultena me bû. Me dixwest bêtir di derbarî ew komxebatên li ser asta Rojhilata Navîn kelo katê encam jê derketin. Wî jî got, gelek komxebat li ser asta Rojhilata Navîn li Libnanê hatin lidarxistin. Hazirî yek tê lidarxistin li Ewropayê jî lê pêwendî hate qutkirin temaşevanê me. Em bultena xwe berdewam bikin temaşevanê me li wargeha penaberan.